Ev şahî ji bo pîrozbahiyên Newrozê ne. Bi sedan rûniştvanên Amedê bi beşdariya hevşaredarên Amedê li pêş birca Benûsenê kom bûn û di nav kêf û şahiyê de dirûjmên ji hev cuda hatin bilindkirin. Gelek beşdarên şahiyê dibêjin Newroza 2025 wê bibe Newroza aştiyê. Îsal Newrozak hera mezin. Em dibên em ê coşekî hera mezin bikin û ev Newroz bira Newroza barişê be. Newroza azadiyê be. Newroza şer xelaskirînê be. Kî dibe bila bibe. Ev Newroz ew dibe Newroza biratî. Ew were Newroza levatinê. Eger se rastikî eke levatin hebe dibe Newrozê de ew serketî be. İnşallah zê ew serketî be. Şahî bi govendê nema. Bi dehan kes bi meşaleyan derketin ser serê Sûrê gelek dîmenên rengîn jî derketin. Hêjayê gotneye ku piştî salan cara yekê ku li ser sûr û bedenên Amedê bi agirê Newrozê şahiyek çêdibe. Berdevka TJAyê Hacire Özdemir di vê şahiyê de axivî û destnîşan kir him heştê Adarê him jî Newroza îsal taybet e. Heştê Adarê û Newroz me got îsal cuda ye. Ji ber çî peyama Rêzdar Öcalan pir giring e. Ji bo jina, ji bo gela, ji bo oldara, ji bo tamamê dinyayê. Dibêje dî bira kırkırna jina bêt sekine. Dibêje dî bira kırkırna civakê bisekine. Dibêje dî bira katliyama zaruka bisekine. Dibêje demokrasî bira pêş bikeve. Parlamentera Şirnaxê ya Demê Newroz Uysal jî di vê şahiyê de amade bû ku ew berê parêzera rêberê PKK Abdullah Öcalan bû. Her gelin bindest wateyek ye. Her gelin ku ser ve axa pîroz dijî wateyek ye. Lê belê ji bo gelê Kurd berxwedan hebûn azadî û tekuşîn û berxwedanê li xwe kiriye. Ji ber wê yek û bîst û Sibatê heta îro ku Pirêz Öcalan dibêje du xeyalê min hene. Yek li gundê xwe heta ku mekteba xwendî ez wê rê herin û ez zaroktiya xwe bi dîr bînim. Wê di axaftina xwe de behsa hêvî û xeyalên Öcalan kir ku Öcalan gotiye xeyala wî ya herî mezin ew e Newroza xwe li pêş sûr û bedenên Amedê pîroz bike. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.